Dema we baş be, ez Ebdulfetah Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo ez bi we re me. Ev gund gundê Qasimiyê yê, Qasimiya Simêla. Pêk tê dor 65 mal hetanî 70 malî. Ev gund bi bajarê Til Temir ve girêdayî ye. Bakurî bakur rojavayê Til Temir dor 4 kîlometr dikeve. Ev gund ji sala 2019 15 meha deha çete û Tirk ketine vî gundî. Ev gund rojhilatî Serêkaniyê dor 32 kîlometr 33 kîlometr wilo teqrîben wilo teqrîben wilo dikeve. Ev gund dor 150 camî û meahid di vî gundî de xwendevanê wan gelek in ev gund. Ev gund çeta berra gundiya dan.